Konfederaliya Civakên Demokratîk ji bo guhertina sazûmeniya Yekîtiya Esnafan ya Reqqa civînek li dar xist. Civîn bi beşdariya hevserok û endamên Yekîtiya Esnafan û Serokên Konfederaliya Civakên Demokratîk û Buroya Rêxistinkirina Giştî ya Konfederaliyê li bajarê Reqqa hate lidarxistin. Di civînê de nîqaş li ser sazûmeniya buroyên emlakan û zehmetiyên li pêşberî endamên wê û tevahî yekîtiyan hate kirin. Di dawiyê de Newroz Bozan û El Muntasir Fehmî ji bo hevserokatiya Yekîtiya Esnafan hatin hilbijartin. Civîneke me ya rêxistinî bi Yekîtiya Boroyên Emlakan û tevahî kesên vî karî dikin re hebû. Ew jî civînek ji bo danasîna van boroyan, her wiha şîrovekirina girîngiya rêxistinkirina civaka demokratîk û têkiliya wan bi saziyên sivîl û civakî re bû. Di civînê de nîqaş li ser sazûmaniya boroyên emlakan û zehmetiyên li pêşberî endamên wê û tevahî yekîtiyan hat kirin. Her wiha mekanîzmaya kar û xebatên layiqê endamên nû tevlî bûne ku parastina mafê civakê bikin hate kirin. وطرح آلية عمل تناسب الأعضاء المنتسبين.